Tora Medyayî ya Rûdawê di derbarê amadekariyên referandûma serxwebûna Kurdistanê de nûçeyek belav kir û ev nûçeya ku dibêje Serokê Herêma Kurdistanê daxwaza amadekariyan ji bo referandûmê kiriye, di nav çapemeniya Tirkiyê de jî dengvedanek çêkiriye û çapemeniya Tirkiyê jî bi berfirehî cî daye vê nûçeyê. Piştî ku nûçeya Rûdawê belav bû, di nav şirovegeran de jî nîqaşên di derbarê serxwebûna Kurdistanê de jî careke din geş bûn. Beşek şirovekar dibêjin ji ber rewşa siyasî ya Kurdistanê û helwesta dewletên derdorê, ragihandina biryara serxwebûnê zehmet e û di demeke wisa de serxwebûn dê pirsgirêkên Kurdistanê girantir bike. Şimdi Amerika'da, Türkiye'de Barzani'ye Serxwebûn tenê bi biryaran nabe, divê bingeheke wê hebe. Em rewşa siyasî û ya darayî li Kurdistanê kêm zêde dizanin. Welatên derdorê jî Zû bi zû rê nadin Kurdistaneke serbixwe. Tirkiye û Emerîka dixwazin ku Kurdistan statûya xwe ya heyî biparêze. Ji ber ku serxwebûn dê arîşeyên herêmê zêdetir bike û ji bo Kurdan jî dê nebe derman. Bu ülkeyi hangi bütçeyle yöneteceksiniz? Beşeke din ya şirovekaran jî dibêjin serxwebûn ji bo Kurdistanê mafekî rewa ye, lê hê jî dem heye ku Kurdistan bibe dewleteke serbixwe. Heman şirovekar amaje vê yekê jî dikin ku Kurdistan îro weke welatekî serbixwe tewdigere û ragihandina serxwebûneke pêşwext dibe ku zirarê bide statûya Kurdistanê ya heyî. Çûna referandûmê ji bona serxwebûn, ji bona dewletekî serxwebûn û azad. Belkî ji bo îro wextê ku em li Iraqê li Sûriyeyê tinêrin, halê siyasetê ne bi îstîqrarî ye. Ji bo wî qasê belkî îro ne zemanê wî qasî ye ku em pê gavekî dîtir bikevin. Ev ê hatê zor û zehmetî be. Li ber Kurda jî, li ber siyaseta Tirkiyeyê jî lê exlebî em wisa zanin ku siyasetmedarên Tirkiyeyê piştevanê Serok Berzanî ne. Piştî seredanên Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ji bo Erebistana Siûdî û Tirkiyê tê gotin ku her du welatan bi şêwazên xwe yên pêşwazîkirina Barzanî helwestên xwe li beramber Kurdistaneke serbixwe nermtir kirine. Di dema seredana Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bo Enqere, ala Kurdistanê li kêleka ala Tirkiyê hatibû danan ku vê demê gelek şirovekaran digot ev yek e peyama piştgiriya Tirkiyê ye bo Kurdistaneke serbixwe. Lê belê gelek kes di vê baweriyê de ne ku dawiya dawiyê Tirkiye Kurdistaneke serbixwe û azad li vê erdnigariyê naxwaze. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.